Bi xêr hatin ser axa qiralan û qiralîçeyan. Ger hûn qiralek bin û tew hûn qiral Makmak bin, dilgirtin pir zor e. Ez jina xwe ya din bêtir ji wê hez dikim. Lê haya wê jê tune ye. Binêr bê kê tê ez benî. Ez di şûna te de bûma min ê aniha gulek bida wê. Tu li vir çi diveşîrî Makmakê hêja? Xwe dikim ne ferek gora te ya genî be. Aj te re van gulan. Ey, min ramûsanek heq kir. Min dixwest ez te maç bikim lê bêhna pîs ji te tê. Lê dîsa jî spas dikim. Tu wisa gemarî bî qet şansê te tune ye. Ger tu niha wek min bûya, wek min çeleng, bêhna xweş ji te bihata. Bi rastî jî tu wisa difikirî? Erê çawa? Here û sêhrbazê bibîne, dibêjin ku ew mucîzeyan çêdike. Tu çi dixwazî? Ez bi meseleya teriya beqê reş de mafdar bûm. Ji bo qiralîça ramûsankê min biecbîne divê ez xwe paqij bikim. Lê tu di halê xwe yê hergav dayî. Wek îro cira qiralîçeyê nexweş bû. Wan pîr zîrqîtik, mozqirtik vê îksîrê vexwe tu yê anha xweşik bibî. Bi kêr hat ji niha û şûnde ew dikare bi Lê rehetî min hayata maç te bike. hebe. Wê maçek te dîsa bike wek berê. Ew gewrbûn va bi min hinek ecêb tê. Bi xêra hinek kemarê ez ê bi hêsanî fêrî vê bibim. Of, ez ê gemarê jî nabim. He? Ehe min dî. Of. Oh, xweş. He? Ez nikarim wisa bisekinim. Hewqas paqijî min aciz dike. Îcar çi bû? Ez ketim bextê te, ez dîsa dixwazim vegerim ser halê xwe yê berê. Êdî pir dereng e. Divê tu berê li vê bifikiriyayî. Êdî qediya û çû. Êdî ji parfûma min a genî jî bêhna gula tê. Ela ji xwe lê ez ketim çi halî giş bela te bû. Lê niha tu jî wek min pak î. Xwezî aniha ramûsankê te bidîta. Ne xema min e, ez dixwazim gemarî bim û bêhna beraza ji min were. Mak makê reben, jiyan pir dijwar e. Gelo wê tu carî wek berê be an na? Ew ne li vir e. De ka em biçin bêhna pîs vî alî tê. Tiştekî bike mak mak, bilêre yara te diçe. Ez pir fedî dikim, ji xwe li dirxê min binêre. Ah, tu yê mak mak. Oh, tu wek prensekî çeleng bûyî. Wê maçek te dîsa bike wek berê. Ger ev henekek be henekek ne xweş e. Ez mala Xwedê ava. Te ez maçî kirim û ez vegeriyam ser halê xwe yê gemarî. Ez vegeriyam, ez vegeriyam. Tu tirsiya ku heya heyayê wê wisa paqij bimîne. Lê ji kesî re nebêjin ha. Yum yums puffed up and grossly fat. One day he's sure to go splat. Always take your hat off the chair or he'll.